Konferansa Yekhelwestiya Pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameyê de hate diyarkirin, di konferansê de îradeya tevahî pêkhateyên herêmê amade bûn û hate gotin, Pirrengiya neteweyî, olî û çandî ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê jêdera dewlemendî û hêzê ye û divê ev pirrengî di aliyê siyasî û rêveberiyê de were xurtkirin, temsîla tevahî pêkhateyan were kirin. Konferansa Yekhelwestiya Pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameyê de hate diyarkirin ku Konferansa Yekhelwestiya Pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di qonaxeke hestiyar de bi berpirsyariyekê li hemberî rewşa heyî û siberoja welat hat lidarxistin. Hate diyarkirin, di konferansê de îradeya tevahî pêkhateyên herêmê amade bûn û wiha hat gotin. Pêkhateyan girêdana xwe ya hevbeş li hemberî beşdariya netewî ya demokratîk a berfireh a li ser bingeha pirrengî, şirîkatî û hemwelatîbûna wekhev anîn ziman. Beşdarên konferansê behsa kurahiya dîrokî, dewlemendiya çandî ya pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Paşguhkirin û dûrxistina ji hêla pergalên navendî yên li Sûriyê kirin, ev yek bi taybet di serdema rejîma hilweşiyayê de hat kirin. Rejîmê li dijî pêkhateyên herêmê, siyasetên sîstematîk yên çewsandina nasnameyan, lawazkirina binesaziya civakî û aborî, ferzkirina projeyên guherdina demografîk, mehrûmkirina şêneyan ji mafên xwe yên bingehîn pêk anîne. Hate destnîşankirin, pirrengiya neteweyî, olî û çandî ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jêdera dewlemendî û hêzê ye û divê ev pirrengî di binyada siyasî û rêveberî de were xurtkirin û temsîla tevahî pêkhateyan were kirin. Modela rêveberiya xweser modeleke hevbeş e, dikare were pêşxistin û xurtkirin û ji bo birêvebirina civakî ya demokratîk modelekî zindî ye. Di konferansê de fedekariyên Qesedeyê parastina gelên herêmê jî hat silavkirin û hat diyarkirin, Qesedê ji bo avakirina artêşa netewî ya Sûrî hêza sereke ye û pêwîst e. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin, ji bo yekîtiya Sûriyê çareseriya mayînde bi destûrekî demokratîk pêkan e wiha hat gotin. Bi destûra demokratîk wê dewleta nenavendî ava bibe. Beşdariya rastîna hemû pêkhateyan di pêvajoya siyasî û rêveberiyê de li gorî azadî û edaleta civakî garantî dike. Destûra heyî daxwazên gelê Sûriyeyê pêk nayne û divê ji nû ve were amadekirin. Her wiha ji bo çareseriya aloziya Sûriyê banga kongreyeke netewî ya berfireh hat kirin. Di dawiyê de hate gotin ku belgenameya ji konferansê û naveroka wê, Vîna azad, hişmendiya giştî ya hevbeş, israra avakirina Sûriyeke azad, yekgirtî, demokratîk, pirrengî û nenavendî nîşan dide. Wê di rojên pêş de belgenameya ku beşdaran di konferansê de erê kiriye were eşkerekirin.